Birîna yekem firokeya artêşa Tirkiye ji Ameda Bakurê Kurdistanê. Şeva 19 li ser bîstê mijdarê ye. Wezareta Berevaniya Tirkiye dibêje firokeyên şeriyên artêşa welatê wan hêjmarek pêgehên Hesedê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên dinên jêr desthilatê Rêveberiya Xweser bombebaran kirine. Navê operasyonê Penceşûr e. Kobanê ew bajarê Daeş bezand, ketiye ber bombebarana firokeyên şer ên Tirkiyeya dagir kir. Hesedê bi vî awayî êriş piştras kir. Rêveberiya Xweser dibêje operasyonên Tirkiye di roja yekem de jêrxana sivîl, enerjî û xorakê kirine armanc. Ev santraleke elektrîkê ye li bajarê Dêrika Hesekê, ketiye ber bombebaranên Tirkiye. بين قتل ديدانا هر بين قتبام حتى تبخرا كرنا تشتق نهشتنا تداني امان ما قوبر جنب بريندارنا تشنا دخن البنواب كنا ما ادو تشندك دي تربون ما مجدان داني طياره هاتن وقت طياره هاتن دارا قباضن فخلاص Li gorî Rêveberiya Xweser, 11 kesan di bombebaranan de canê xwe ji dest dane û elektrîka 65 gundan jî qutbûye. Rast e dewletek wek dewleta faşîsta Tirk bi teyarê xwe, bi kronê xwe, bi herî teknîka xwe herî zêde rast el medidê, bes ama îrada me nikare bişkêne. Ji navenda çavderîkirina operasyonê jî Wezîrê Berevaniya Tirkiye Lêdana Armancan wek serkeftinekê binav dike. Bu kapsamda bu akşam Di vê çarçoveyê de ew operasyona Gobo ser armancên teröristan di nîvê şevê de hat kirin gelekî bihûrî plan jê re hatibû danîn û spas bo Xwedê bi awayekî serkeftî hat kirin. çok şükür başarılı bir şekilde Li gorî Rêveberiya Xweser di yekem roja operasyonên de 6 navçeyên sinûrî hatine bombebaran kirin ku ew jî Dêrik, Kobanê, Dirbesiyê, Tiltemer, Şehba û Girêspî bûn. Roja piştre jî ji xeynî wan her şeş cihan sinûrê Qamişlo, Dêrezor, Minbiç û Amûdê jî ketin ber bombebaran otobaranên Tirkiye. Rêveberiya Xweser dibêje Tirkiye 5 firokeyên şer û 20 dron di êrişan de bikaranîne. Tirkiye jî dibêje bi wê rêyê 500 pêgeh kirine armanc. Bombebarankirina Tirkiye bu sedema narazîbûna welatiyên Rojavayê Kurdistanê. Rixneyên dijwar jî li Amerîkayê digirin. Wek ew bi xwe dibêjin helwesta Amerîkayê li beramberî destdirêjiyên Tirkiye lewaz e. نردوغان وامريكا راس الحق انسانيتي قرابنا امريكا يرو نداش دارت تركا ورسل سري مره انساني ما يستفيد بكشي ولا فارسي ما بكشي شربانكم صلايا شمو ناموس وشرفا ما بفارسي Evna jî çekdarên ser bi artêşa nîştimaniya Sûrîne ku Tirkiye piştevaniya wan dike. Li Efrînê rahênanê dikin. Heman ew çekdarin ku di sala 2018-2019 de alîkariya artêşa Tirkiye kirin êrişê bejahî bike ser Efrîn, Serêkaniyê û Girêspî. ما ئەمەدەکاریên xwe بۆ ئۆپەراسیۆنە پەنجەشور تەمام کردنە. ئەم بە هەموو هێزە بەجاهی ئەمەدەنە کۆ ڕۆژاوا و ڕۆژهەلاتê çemê Firatê ji destê PKK û YPG rizgar bikin. Ji sala 2016 ve bi hevkariya hêz û çekdarên nêzîkî xwe Tirkiye sê operasyon li navçeyê jêr desthilatê Rêveberiya Xweser pêk aniye. Ji tebaxa 2016 ve Tirkiye dest daniye ser Cereblus û Ezzazê. Destpêka sala 2018 Tirkiye û çekdarên Serbiyê di operasyona bi navê Çiqla Zeytûnê de dest daniye ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê.
Di cutmeha 2019 de jî wan hêzan êrişî sinûrê Serêkaniyê û Girêsipî yên Rojavayê Kurdistanê kirin û ew jî dagirkirin. Niha jî Serokkomarê Tirkiye gefa pêkanîna êrişa bejahî bû ser Rifet, Minbic û Kobanê dixwe ku hemû dibin kontrola rêveberiya Xweser. Türkiye dixwaze bi dirêjiya sinûrê xwe yê li gel Sûriyê bi kurahiya 3 kilometreyan biçe pêş. Uçaklarla, toplarla, SİHA'larla yaptığı operasyonên me yên biriya firoket û bavêj û dronan tenê dest pêkin. Ji hatayê heta hekkarî, daxwaza me bû parastina hemû sînorê me yê başûr biriya pêkanîna navçeya aram ji bo dorxistina egera êrîşan bo ser axa me ji her demekê bihêztir e. Tirkiye her dem de operasyona de hawara xwe digihîne doxalan. Ew jî benda pêncî yekî ya karnameya netewên yekbûyî û rêkeftina Edenê ne. Benda pêncî yekî ya karnameya netewên yekbûyî çi ye? Di beşekî bendê de tê gotin her welatekî endamê netewên yekbûyî dema rûbirûyê êrişekê çekdarî dibe mafê wê heye berevaniyê li xwe bike. Lê çend sedem hene ku rawatiyên nadin hincetên Tirkiye. Yekem dadgeha dadê ya navdewletî derbarê benda pêncî yekê de dibêje, divê êriş û gef ji aliyê hêza welatekî ve bêkirin da ku welatê ketiye ber êrişê mafê xwe yê berevaniyê li gor wê bendê bikarbîne. Duem, li gor benda pêncî yekê divê Tirkiye belgeya piştrast-kirî bide Encûmena Asayişa Navdewletî ku êrişeke çekdarî bû ser welatê wî heye. Lê fermangeha Lêkolînê a Parlemena Almanyayê dibêje Tirkiye nikare wê xalê jî îspat bike. Hinek caran Tirkiye bi vegera bo rêkeftina sala 1998 ya Edenê êrişî Rojavayê Kurdistanê dike ku di bingeh de bu hevahengiya navbera hikûmeta Tirkiye û Sûriye di rûbirû bina PKK de li ser sînoran hatibû îmzekirin. Fermangeha Lêkolînan a Parlemena Almanyayê dibêje ew rêkeftin bi ti awayê rêna de Tirkiye ku axa welatekî din dagir bike yan jî navçeya aram di nava xwe çê bike. Şervan jî derbarê êrişa bejahiya Tirkiyeyê de dibêjin, şerê vê carê wekî berê nabe û hemû navçeyê digre. Em hewl didin ku ev şer gor nebe lê eger hîn jî dewleta Tirk ısrara ku vî şerî gor bike û berfireh bike, şer çerçeveya ku dewleta Tirk diyar kirî helbet namîne çerçeve ne ew ê diyar bike wê salanserî sînor îdî bibe şerekî pir dûv dirêjî hev, helbet ev êrişa bejahî jî heger erêkirinekî hêzên garantor çi koalîsyona navnetewî çi Amerîka çi Rusya kertekî kesk nedê dewleta Tirk helbet vê êrişê nikarê pêk bîne. Operasyona Tirkiye bûye sedema nîgeraniya welatên garantor jî. We oppose all of the strikes that are happening right now from all sides. Em di jî her êrişekî neku niha ji her aliyekê ve têkirin. Ev dibe sedema zêdebûna aloziyan di Iraq û Sûriyê. Me ji armanca me ya sereke dûr dixe ku bazandina Daişê ye. Which is the enduring defeat of ISIS. Li gor rêveberiya Xweser, Tirkiye kampa Holê jî bombabaran kiriye ku nêzîka 56,000 kes tê de ne û piraniya wan jî jin û zarokên çekdarê berê yê Daişê ne. Hesîdê jî ji ber êrişên Tirkiye şerê dijî Daişê ragirtiye. Ji ber ku vahî me ku dijî Daişê dike xwe jî bûn hedefê êrişa. Wekî wedît êrişa kampa Holê hatayê kirin nêzîkî hepsan hatin kirin. Wana gihîşt ku xebatên hevbeş teharî bertên kirin hevşekî zerurî şerekî ev bêjin mecburî hat sekin. Êrişên Tirkiye mijareke serekî ya gotûbêjin Astanayê jî bûn. Divê em hewl bidin û hevalên xwe yên Tirk razî bikin ku xwe ji pêkanîna her operasyoneka berfireh dûr bixin. وأفهم الجانب التركي بكل وضوح. Ez vekirî ji aliyê Tirkî re dibêjim. Ev tevgerên wiha nayên qebûl kirin û ji xeynî zêdebûna aloziyan li Sûriye û navçeyê xizmeta ti aliyan nakin. Kobanê ew bajarê Kurdî ku wek Stenbol'a berxwedana li dijî Daişê tê pênasekirin û hinek caran jî wek Stalîngrada Kurdî tê binavkirin. Çend rojeke nîgeraniyê baskê xwe bi ser de kişandiye. Beşek ji wan jî wek Amîne piştî 65 sal jiyana wê li Kobanê şer wê neçarî koçberiyê dike.
از ترسمانه رفقه اما غزانه نقرد ما نملك ما اما انا قوني معنا وام جيتي دونا ام در كبنا بوتي لا كوي ام وي هري ام زكول او كول از كولنا افترس جیوه دیگرویه که کلگوری ریوبریا خواسر ترکیه د بمبارانان ده جداهی نخستیانا برا شروان و سویلان. با آوایی که لگوری آمارین ریوبریا خواسر د 6 روزین اپراسیونا ترکیه ده 59 کسان جانی خواه دستانه کو 16 جوان سویل بون. هر وها 19 شروان و اندام آسایشا ریوبریا خواسر جی جانی خواه دستانه. جغی نویجی 24 سربازین ارتشا سوری د ارشین ترکیه ده هاتنه کشتن.